Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa camêriyê û behsa ku em hûn malê xwe di riya Xuda de serf bikê em ê behsa wê kin. Xuda Azze we Celle di Qur'ana Kerîm Sûretê Beqera ayeta 274 a de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm Ellezîne yunfiqûne emwalehum billeyli wennehâri sirran ve alâniyeten felehum ecruhum inda rabbihim ve lâ xewfun aleyhim ve lâ hum yehzenûn Sadaqallâhu'l azîm. Xuda Azze we Celle di vê ayeta kerîme de wiha gotiye, Ewanê ku malê xwe di riya Xuda de didin, bi şev û bi roj, bi dizî û bi şkereyî, yanî bi şev, bi roj, bi dizî, bi şkereyî, ewanê ku malê xwe di riya Xuda de didin, felehum ecruhum inda rabbihim, Xuda Ezze we Cella yê mukafatê wa bidê wa. Mukafatê wa li cem Xuda ye. Tirs ji wa re nîna û xemgîn nabin, mehzûn jî nabin. Yanî ji vê ayetê tê fêhmê wextê ku miho di riya Xuda de miho sedeqa bidê, Miho malê xwe di riya Xuda de bidê, Xuda yê mukafatê miho bidê miho. Û evan insana roja qiyametê tirs jî ji wa re çê nabê natirsihin jî û mehzûn jî nabin. Gelî misilmana hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam jî wiha ye. Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra, Dibêje dibê Pêxember aleyhî selat we selam wiha gotiya, Meselul bexîlî wel muteseddiqî meselu raculeynî aleyhima cunnetanî min hedîdin, îzâ hemmel muteseddiqu bisedeqetin ittese'et aleyhî hetta tu'uffiye eserehu ve îzâ hemmel bexîlu bisedeqetin teqelleset aleyhî wendemmet yedahu îlâ teraqîhî wenqebedet kulla helqetin îlâ sahîbetîhâ Sedeqa Resûlullah fîmâ qal. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê însanê camêr û însanê bexîl mesela wa weka mesela di zilamê Ku zirhekî ji demir î li ser wa bê, weke wa ye. Di însanê ku zirhê demir li xwe kirina, însanê camêr wextê ku dibê ez ê sedeqekê bidim, ew zirhê wî lê ferih dibê, heta ku esera wî zirhî jî di laşê wî de namînê. Yanî bi rihetî Sedeqa xwe didê û dilê wî rehet dibê û destê wî jî bi rehetî wî malî didin. Ema însanê bexîl wextê ku dibê ez ê sedeqê bidim, zirhê wî lê teng dibê û destê wî jî têne girêdan bi bal milê wî ve. Û ewan qulpê ku zirhê wî pê ve girêdayiye her yekî di yê dî re derbas dibe. Yanî nikarê ku xêra bike. Însanê bexîl nikarê ku xêra bike. Ema însanê camêr wextê ku dibe zê xêrê kim bi rehetî xêra xwe dike. Gelî misilmana di zemanekî de. Zilamek di çolê re dimeşî bi tenê. Dibê ji nişka ve ji jor ve dengik hat go here bexçê filan kes av bide. Wî jî dora xwe meyzand kes nîne ser xwe re meyzand go va ewrek ewrekî bi tenê ewrê baranê î serê ye. Deng hate wî ewrî go here bexçê filan kes av bide. Ev zilam ma heyirî, şaş bû. Dibê taqîba ewr kir. Ewr wextê go meşî ew jî li pey ewr diçû heta go ew ewrê baranê hate cihekî go kevir e yanî cihekî go avê naçikênê. Ewrê baranê ava xwe li wê dê vala kir, ew av li hevdû top bû û weke cûwekê çê bû, vî vî însanî vê carê av taqîb kir. Av taqîb kir, meyzan ev av çû ser bexçekî, meyzan got di nava bexçe de zilamek li wir a, goyê bi bêrê avê dibê viyalî dibê viyalî yanî bexçê xwe av didê. Vî însanî jê pirsî got qewet bê ji te re navê te çi ya? Got navê min filan kes a. Meyzan got ew dengê gotî here bexçê filan kes av bide navê vî însanî ew bû. Êdî dibêjê pirsî, got heyra wela ka tu gihaye çi mertebê yanî te çi emelê baş kiriye heta ev merteba te hal û mezin bûa, got deng ji xeybê hatiye deng ji asîmana hatiya û ji ewr re gotiye here bexçê wî av bide. Yanî te çi qencî kiriye, te çi emel kiriye heta got Xwedê Teala ewrê baranê Ozel olarek xusûsî ji te re şiyandiye û bexçê te av didê. Dibê zilam jê re got, Got tu vî bexçî dibînê? Fêkiyê got ji vî bexçî tê, ez wî fêkî dikime sê qisim. Qismekî jê didime feqîra, qismekî jê ji mala xwe û zarokê xwe re dihêlim û qismekî jê jî ji bona ku salekî dî ez biçênim e tuxum olarek dihilênim. Êdî gelî misilmana bi sebeb ku vî însanî sedeqe didan Xuda Eze we Cella xusûsî ozel olarek jê re bi ewr baran şiyand. Ji vê hedîsê tê fêhmê, wextê ku miho î camêr bê, miho nêzî Xuda ya. Însanê camêr nêzî cennetê ya, însanê camêr nêzî însana ya, keyfa însana jî jê re tê û î dûrî agir a. Însanê camêr Wextê ku dibê ez ê sedeqê dim, dilê wî ferih dibê, destê wî jî weke dilê wî divebê. Yanî bi rihetî xêra xwe, sedeqa xwe didê. Ema însanê bexîl, însanê cimrî wextê ku dibê ez ê sedeqekê bidim, dilê wî teng dibê. Bê çawa dilê wî teng dibê, destê wî jî teng dibê. Yanî destê wî jî naçê berîka wî go xêra bikê. Gelî misilmana eger go miho bixwazê miho nêzî Xuda bibê, bila miho di riya Xuda de miho sedeqa bidê. Wextê miho di riya Xuda de sedeqa bidê, dilê mihoyê ferih bê û mihoyê nêzî Xuda bê û mihoyê nêzî cennetê bê û keyfa însana jî yê ji miho re werê. Gelî misilmana camêrtiya herî mezin wextê ku hewceyiya miho hebê, miho başqa însanê dî tercîhî ser xwe bikê, başqa birayê xwe misilmana feqîr tercîhê ser xwe bikê, Ew camêrtiya herî mezin e. Di dainê de jî gerek tiştê paqij, tiştê qenc miho bidê. Yanî wextê miho ku mihoyê xêrekê gê, bila ew tiştê ku miho didê ku însan jê feydê bibîne. Tiştê temîz bin, tiştê paqij bin, tiştê menfîetlî bin miho bidê. Xuda Azze we Celle di sûretê Beqera ayeta 267 de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm, Ya eyyuhellezîne amenû, Gelî însanê ku we bawerî aniya. Enfîqû min tayyîbâtî mâ kesebtum, Ji wan. Kesba paqija ku wa ji xwe re girtî di riya Xwedê de bide. Wa mimma axrecna lekum minel ardî, ew tiştê ku ji erdê jî me ji we re derxistiya, tiştê paqij jê bide. Wa la teyemmemul xebîse minhu tunfiqûna wa lestum biaxizîhî illa en tuxmidû fîhî. Nebêjin em ê yê kêm bidin. Nebêjin em ê yê pîs bidin. Û hal û hal win wî tiştî win ji xwe re nabin. Illa ku win destê çavê xwe bigirin û destê xwe bavêjine lav da, yanî bi nedîtî anceq win ji xwe re bibin, yanî meqsed jê tiştê gopkêrî we newê nedine xelkê jî. Tiştê ku hûn didine xelkê, bila yê paqij bê, yê ku hûn ji xwe re dihilênin, yê hûn qedr û qîmet didinê de wî tiştî bidin. Ne ku tiştekî keyfa we jê re nayê, bi kêrî we nayê, îhtiyaciyê we pêk nayênê, hema hûn dibê de ka em ê hema bi xêra xwe din. Tişta miho da bila ya baş bê, ya temîz bê, ya ku dilê miho î pê ve bê. We'lemû ennallahe ganiyyun hemîd, Zanibin Xuda dewlemend e û zehf hemdê Xuda tê kirin. Ji vê hedîs ji vê ayetê jî tê fêhmê wextê ku miho diriya Xuda de da bila miho tiştê paqij û tiştê qenc bidê. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu we selam hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selatu we selam wiha gotiye, Ma min yewmin yusbihul îbadu fîhî îlla melekani yenzîlanî feyeqûlu eheduhuma Allahumma a'ti munfiqan xelefen we yeqûlul axeru Allahumma a'ti mumsiken telefen. Her sibih du melaîket têne ser rûyê erdê. Yek jê wiha dibêje, Dibê ya Rabbî yê ku di riya te de dinefiqênê, yê ku di riya te de xêr û xêrata dikê, ti xelefa wî vegerêne, ti şûna wî dagire. Melaîketê di dûa dibêje, Dibê ya Rabbî Yê ku di riya te de nedê, yê ku xêr û xêrata nedê, ti malê wî bibe telefê. Gelî misilmana miho bixwazê ku melayket ji miho re dua bikin, mihoê di riya Xuda de, mihoê sedeqa dê. Hem sedeqa ferz ku zekat a û hem jî sedeqeyê xêr ku ji xeynî zekatê miho qenciyê bi însana bike mihoyê bidê. Melayket hingî yê ji miho re dua kin, ew tiştê ku miho dayî şûna wî Xwedê Teala yê tije bike. Çi ku di Quranê de dibêje, dibê tişta ku hûn di riya Xwedê de bidin, Xwedê şûna wî tijî dike. Gelî misilmana rojekê zilamek hate cem Pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlê Xwedê got ji birçîna ez bêhal ketima, ez perîşan bûma, ez bêquwet bûma. Pêxember aleyhî selatu weselam ji bona ku wî têr bike Qasidek şiyande malê pîrekê xwe, got ka herin meyzênin bê ka xwarinin heye li cem wa, ji bona ku vî camêrî em têr xwarin bikin. Qasid hatin got got ya Resûlullah di mala zewcê te de pîrekê te de tiştekî ku werê xwarin tune ye. Pêxember aleyhî selatu we selam wiha got, Got îşêv kî yê vî însanî kê mêhvanê xwe û û wî têr bikê ji bona ku rehma Xwedê lê bibê. Yanî kî ji we wilo dixwazê? Dibê ji Ensariya Sabitê kurê Qeys rabû got ya Resûlallah! Ez ê wî kime mêvanê xwe. Dibê Sabitê kurê Qeys bakire mêvan û da pey xwe û çû malê. Wextê ku çû malê ji pîreka xwe re got, ku ev camêr mêvanê Pêxember aleyhî selatu weselam a. Çi di mala me de hebe jê re hazir bika, gerek em qedr û qîmetê wî bigirin çi ku mêvanê Pêxember a me aniye malê gerek em qedrê wî bigirin. Pîrekê zilamê xwe re got, ku tiştek di mala me de nîna, ji xwarina ku têra zarokê me bike pêva. Yanî tiştê di mala me de ancak êvarî şîva zarokê me hebe başka tiştekî dî nîna. Hezretî Sabit dibê mehzûn bû ê gola xwe ji pîreka xwe re got gola xwe wextê ku bû wextê xwarinê zarok birçî bûn wa razê na û wextê te şîva me jî danî ber me lempê jî bitefêne weke ku em xwarin dixwin lê em naxwin bila bila mêvanê me têr bixwî û em naxwin em ê îşêv birçî razin em ê îdare kin. Pîrekê jî gote zilamê xwe got temam wextê ku bû êvar zarok birçî bûn zarok di xew ve birin û şîva wa wextê danî ber wa lempe jî tefand û mêhvan têr xwarin xwar, wextê ku bû sibih çû cem Pêxember aleyhî selatû we selam, Pêxember aleyhî selam lê meyzand ku va keyfa wî ya li ciha ji mezûrvanê xwe î memnûn a û ûrê wî jî têr e yanî ne birçî ye, birçîbûna wî çiwa? Pêxember aleyhî selatû we selam ji Hezretî Sabit re got, Ku îro tiştê ku we kirî Xuda jê razî ye. Çimku we ji bo Xuda we dilê mêvanê xwe xweş kir, Xuda Eze we Cella bi vê hereketa we razî ye. Gelî misilmana yanî misilmantî gerek wilo bê. Îhtîyaciya miho hebe jî miho tercîha birayê xwe yê misilman li ser xwe bike. Gelî misilmana di derheqê sedeqa de û xêra sedeqa de ku sedeqa def'a belayê dikin hedîsê Pêxember aleyhîsselatu weselam hene. Pêxember aleyhîsselam gotiya sedeqa def'a bela dike. Wextê miho sedeqa bidê bela li ser miho têne rakirin. Pêxember aleyhîsselam gotiya nexweşê xwe bi sedeqa tedawî bikin. Bê çawa nexweşê xwe miho dibê qistexana miho tedawî dikê, eynî bi sedeqa jî miho nexweşê xwe tedawî bikê. Ji ber wê qasê li gorî îmkana xwe, li gorî quweta xwe gerek miho sedeqa bidê. Çimku ew sedeqa defa bela dikin. Carekê di televîzyonê de min alimekî hisand di derheqê sedeqa ku defa bela dikin wiha digot. Digot em hatine Diyarbekirê ji bona heka konferansê bû heke ji bo tazîkê bû em hatine Diyarbekirê piştî îşê me xilas bû em çûn ku xwarin bixwin li Quntê. Me meyzand yekî feqîr hate ber derî ber devê li quntê. Li camê di cama li quntê re li nava li quntê di meyzand me zanîbû ku feqîr a. Dibê me bakir yê te hate hindir û me gote xwe yê li quntê me got bê te çi xwarin ji me re aniya çi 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 teşît xwarin te ji me re aniya bide vî camêrî jî. Eynî ji xwarina me got me xwarî bide wî jî. Dibe eynî wilo da yê da, dibe em dîsêkik bûn, me di ara xwe de jî hinek pera me yê xistine lav hevdu da, piştî ku wî camêrî jî xwarina xwe xwar, me ew pere jî teslîmî wî kirin. Dibe wextê ku derket, dibe ji me re got ku Xuda we ji qeza û bela muhafeze bike. Û çû. Dibe piştî îşê me xilas bû, em jî birê ketin em ê çine Enqera, Dibê em hatin di ara Urfayê û Entabê de ser otobanê, erebe jî sur'etlî ya. Çişt şexsekî. Di wê otobanê de hate ser otobanê. Ji bona ku şifêr pêle nekê dibê dîrekson şikand, ereba me qeza kir. Dibê em piştî ku qeza kir em ji nava erebê derketin, dibê ti deverê me jî bi xwîn nebûbûn. Yanî Xwedê em muhafaze kirin. Dibê dîrek me gotina wî camêrê hate bîra me. Ku gote me Xwedê we ji qeza û bela muhafaze bike. Carna miho zikê însanekî têr bike, Xuda Azze we Cella miho ji qezayê mezin muhafaze dike. Gelî misilmanê yeke dî jî dibê carekê zilamek î nexweş bû. Çûwa yurt dişî î nexweş a, gotine nexweşiya te jî giran a, gerek te emeliyat bibî. Vî însanî jî got berî emeliyat bibim ez ê çima memleketê xwe, ez ê xatira bi mala xwe xwazim û ez ê ji nûka êm. Izin ji qistexanê xwest û hate malê. Tê memleketê xwe haziriya xwe dike ku êdî herê emeliyat bibe. Berî ku herê ber uçaqê di meyzênê ber tikaneka qesab. Malûm e qesab goşt jev diveqetênin, hinek goşt mişterî nakirin, wî goştî diveqetênê dênê cîkkî pîrekik jî zarokê wê hene feqîra diçê wî goştî dibê wiyê ku tê yê avêtinê ya. Dîqata vî zilamî dikişênd. Wextê pîrek diçê, ev zilam diçê qesab, dibêjê yê qesab dibê ev çi pîrek e yanî çi kes e vî goştê got tavê jê dibê? Dibê wela pîreke feqîr a, heftiyê heke serê dîsê roja carekê tê van tiştê vî goştê got gerek min avêtibana yanî kes nakirê, ez jî naavêjim, ez ayirî dikim tê wî goştî ji xwe re dibê. Ev însan dibêje qesab kîloa goşt bi çi qasiyê dibe bi hev qasiya. Têra salekê ku ev pîrek heftiyê rojekê werê goşt xwe re bibê pere didê qesab. Yanî sa têra salekê pere didê qesab dibê her heftî tê hevqa goşt tê dê vê pîrekê. Û diçê biriya xwe diçê wextê diçê Qistexanê berî ku wî emeliyat bikin dibê me dîsî filîmê te girin, filîmê wî digirin, dimeyzênin ku tiştekî wî nîne. Dibê belkî rotgena me xirab bûye, cara duwa digirin tiştek nîne, cara siya digirin tiştek nîne, bi heyre tu çiwe tedawî bûye te çi kiriye? Dibê min ti tedawî jî nebûma, çûma malê min xatir xwestine û ez hatima. Ema tê bîra wî Ku ew qencî, ew sedeqe li wê pîrekê kiriye dibê hebê nebê ji bona xatirê vê ye. Êdî heqîqeten cana wextê ku miho sedeqa didê, Xuda Eze we Celle ji gelek bela û musîbetê mezin Xuda miho muhafeze dike. Gelê misilman ez ê vê hedîsê jî bêjim û em ê weaza xwe bi dawî bikin. Dibê rojekê. Zilamek dirê de dimeşê, Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje ji van ummetê berî me zilamek birê de diçê, ev zilam tî dibê. Hingî tî dibê wextê ku dimeyzênê weke avê li ber çavê wî çêdibê. Bîrekê dibînê, xwe di berdê bîrê de ava xwe divexwê, piştî ku ji bîrê derdikevê dimeyzênê kûçikek. Zimanê wî derketiya helk helk pê ketiya, ew jî tî bûa. Ev zilam dibêjê dibê bê ez çawa tî bûbûm, ev heywan jî wilo tî bûa. Dibê careke dî divegerihê xwe di berdê bîrê de heke bi ayaqabiya xwe heke bi xofika xwe yanî bi şiklekî avê ji bîrê derdixê û didê wî kûçikî, wî kûçikî têr av dikê. Dibê Xuda Azze we Cella vê hereketa wî qebûl dike û Xuda Azze we Cella vî însanî efû dike. Bi sebeb wî kûçikî ku av daye wî kûçikî ev însan diçe cenetê. Ji sehabî dibêjin ya Resûlallah dibê ma ku miho yanî bidê heywana jî xêr a? Miho qenciyê bi heywana jî bike xêr a, Pêxember aleyhîsselam dibêjê çiqa canliyeke ku kezeb kezeba ter jê re hebê miho qenciyê pê bike xêr a. Êdî gelî misilmana di van roja de bîlxusûs van însanê ku deprem. Bi ser wa de hatiya şepirze bûna, bêcih mana, bêcil mana, bêxwarin mana, gerek miho li wa werê rehmê, miho qenciyê bi wa bikê, miho wa ji vê siqintiyê xilas bikê. Ji bona ku Xuda Azze we Celle jî roja qiyametê miho ji siqintiya xilas bikê. Însanekî ku sedeqekê li wa bike, xêrekê li wa bike, çimku a tengayiyê de na, Xuda Azze we Celle jî roja qiyametê yê wa ji tengayiyê xilas bike. Êdî gelê misilmana di xêra de miho nebê hindika. Li gorî îmkana xwe, li gorî quweta xwe miho sedeqê xwe bidê. Yanî çi ji destê min ho werê. Însanekî go em bêjin karibê 5 milyona bidê bila pênca bidê. Karibê deha bidê bila deha bidê. Karibê milyarekê bidê bila milyarekê bidê. Karibê pênceh milyarî bidê bila pênceh milyarî bidê. Her kesekî li gorî quweta xwe bila qenciyê û sedeqa bidê. Çimku sedeqa heqîqeten Xwedayê min ho razî dikin. Êdî Xuda Azze we Cella me bigerênê ji wa însanê ku di riya Xuda de sedeqa didin. Me bigerênê ji wa însanê ku rehmê li yê li ser yê rûyê erdê dikin. Ji bo ji bona wê qasê Pêxember aleyhîsselam gotiye rehmê li ehlê erdê bikin, Xuda jê rehmê li we bike. Êdî Xuda Azze we Celle me bigerênê ji wa însanê camêr, wa însanê ku nêzî cennetê ne, wa însanê ku nêzî însana ne û ku keyfa Xwedê ji wa re tê. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bit.